Ömer'e meşyerkirina awlatiyan di bejarîkirina pîrosa hilbijartinan da Ofîsa Dûkiya Komîsyona Bilind a Serbexûya Hilbijartinan edgele jmareka rêxerawên civaka sivîl kombo û têda behsa prosêsa bayometrî û yasayên hilbijartinan û handana hawlatiyan bû vê proseyê hatine behezkirin. ڕێکخراوên civakê sivîl kartêkirina berdewam heye li ser hemî buwarên jiyanê de ji wanan em behez bikin dengdanê lîf nêzîkbûna jivanê dengdananê civata nûnerên Iraqê bi fer hate dîtin ku rêkxerawên civakê sivîl kombûnekê encam bidin da ku çav bişên wek çavdêrek wek palpiştek bû hawlatiyan ku beşdariyê proseseka paqij ya dengdanê da bihête kirin. رێکخراوên civakê medenî esasal bînim nebtinê rolê wan ê belkû mîdyayê rolekî gelekî giring ket hişyarkirin û roşenbîrkirina dengderî de divê qonaxa destpêkî de ya wergirtina kartên denga li komîsyona ya hilbijartinan. Fera ser hera welatiyekî seredana bingehê dengdanê biket, bayometrî biket, kartê dengdîya wergir. Berpirsê Ofîsa Dûkiya Komîsyona Bilind a Serbexûya Hilbijartinan diyar kir ku li hilbijartinên sala 2018 hawlatiyan bi du kartan beşdarî kiribû. Îsal bi tinê karta bayometrî dengderdê şêtin dengê xwe detin. Hilbijartina 2018 da kart her du kart hatbûne karîna karta bayometriya em bijîn ya dûm biçîk we ya dûm dirêj. Lê divan hilbijartina da Komisyonê teqîda serhendê kirî tenha karta bayometrî dê dengder şêt pişikdar bi hilbijartina da. Prosêsa bayometrî û dabeşkirina karta dengderî ya berdewam e û rêja tûmarkirinê gihiştiye 600 sedê. Li Sinûrê parêzgeha Dûkê 880 kesan mafê dengdanê heye bo hilbijartinên civata nûnerên Iraqê ku biryare li Huzeyrana ev sale birêve biçin. Nijar Mihemed Kursat News Duhok.